Hêza gotina pîroz. Gav, gava ku em Încîla Îsa Mesîh parve dikin, divê ku em bawer bin bi karênina Xwedê û Ruhê Pîroz ji gotina pîroz re a ku daketiye ji bo mirovan bide bawerkirin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye. Tiştê ku me behs kirî di Încîla Yûhenne de ew sedema nivîsandina wî ji Încîlê re ye. Di naveroka Încîla Yûhenne de em hêza pirtûka pîroz dibînin di şîrovekirin û bawerkirin a ku Îsa Mesîh bi rastî ew e wek ku li ser gotiye, Bihêlin ka em bifikirin li ser gotinên Mesîh ji Toma re dû ku wî bawer kir û Toma jê re got, Xudan e û Xudan û Xwedayê min. Di Yuhenne 20 20 nehan de nameyek ji Toma re û ji me re hatiye, Mesîh jê re got, Ji ber ku te ez dîtim, te bawer kir. Xwezî li wan yên ez nedîtime û bawer kirin. Di vir de li ser me diaxife. Hemû yên bawer kirine bi nameya ku em di Încîla Yuhenna û peymana di pirtûka pîroz de li ba Xwedê planek wî hebû ku kurê xwe careke din bi rêya hilkişînê û vegerinê li ezman, li ewê şandiyan li ser erdê bihêle ne ku tenê ji bo bidin zanîn û hînkirin, lê ji bo nivîsandina û tomarkirina gotina Xwedê. Di Peymana Nuh de hînkirina şandiyan ji me re hatiye tomarkirin û nivîsandin. Li ba Xwedê planek din û pir dûr hebû ji 11 şagirtan û dû re şagirtekî din jî tevlî wan kir û em ê vê jî di karên şandiyan de bibînin. Lê kesekî din hebû, ew dijminekî rastînî bû ji peyama Mesîh re. Navê wî Şawl e. Ew rêberekî olî û Firîsî bû. Wî ji yên li pey Mesîh dimeşîn nefret dikir, jê pirtir jî ew berpirsiyarê mirina Îstîvanos ê ku yekî ji şehîdên destpêkê yê dêrê bû. Wî xiristiyanan din jî kuştin, lê gava ku ew diçû Şamê ji bo ku xiristiyanan bigire û wan bizivirine Orşelîmê, ji bo wan dadgeh bike û wan têke girtîgehê, ew di rê de rastî tecribekî bi heybet û girîng tê. Di rêwîtiya xwe de rastî Mesîh tê. Xwedê pê re peyivî û ew kete erdê li ser hişê xwe çû. Nehatiye nivîsandin ku wî di vê rêwîtiyê de Îsa Mesîh dîtiye an na. Lê wî ronahiyek dît û bang bihîst. Û ev hevpeyvînek bi Îsa Mesîh bi xwe re bû. Mesîh jê re got, Şawul, Şawul, çima tu tengahiyê didê min? Û encama vê hevpeyvînê ji jî ew e ku Şawul bû şandiyekî herî mezin, ne tenê ji Cihûyan re lê ji gelan re jî. Û wî civaka Cihûyan derbas kir û gihîşte civakê din jî. Dinya pagan û bi sedema nivîsînê wî û danasîna wî ji Încîlê re îro gelek ji me bawermend in, em bala xwe didin tiştên ku wî li ser dîtina xwe ji Krînsus re nivîsandiye û got. Tiştên ku min ji min jî qebûl kiriye, min di destpêkê de dane we û ev jî di dû ku Pawlos bawer kir û di rêwêtiyên danesîna Încîlê û piştî avakirina dêra Krînsus bû û niha ji bersîva wan bi nameyekî dide û berdewam dike. Li gorî pirtûkan, Mesîh ji bo gunehên me mir û hat binerdkirin û di roja sisiyan de jî rabû û dû re li sefara xuya bû, mebesta Petrûs çi ye û ev piştî vejînê ye. Dû re li 12 şagirtan xuya bû û paşê bi yek ser li zêdetirî 500 birak xuyan hat. Piraniya wan heya niha mane, lê hinek ji wan mirine û dû wê re li yek cûb xuyan hat û paşê li hemû şandiyan xuyan hat û dû teva re li min xuyan hat tîpê ji bo ketinê. Bû û dubare kirinê li gorî pirtûkan dibînin. Ev jî ew e tiştê ku em di prensîbê de li ser diaxifin. Hevoka paşîn jî tecrûba wî a ku jiyana wî guhertiye li ser rêya Şamê didê nîşankirin û di dawiyê de bi sedema şahidiya wî ji Mesîh re Neyronê xirab serê wî qut kir. Ev şahidiya pir baş bû. Û ji wê jî em Xwedê sipas dikin. Û piştî 2000 sal me bi Mesîh bawer kir, me çawa bi Mesîh bawer kir? Bi rêya peyama û pirtûka pîroz. Ev jî yek ji sedemên ku Yuhenne Încîla xwe nivîsandiye, heya ji bo em bi Îsa Mesîh bawer bikin. Bi gotinên ku Yuhenne Încîla xwe pê dawî kiriye û ev jî xala ku em jê de destpêkê pir ayetên din Îsa li pêş şagirtan çêkirine û di vê pirtûkê de nehatiye nivîsandin. Lê belê ha ev hat nivîsandin ji bo win bawer bikin ku Îsa ew Mesîh Kurê Xwedê ye û ji we re jiyaneke bi navê wî ger win bawer bikin, me heft ayetan an keramet xwendin ev jî ev in. Veguherandina avê şerabê. Çêkirina kurê xizmetkarê padişeh jî dûr va. Çêkirina ew kesê 38 salan nexweş bû li cem hewzû. Têrkirina girseyan duqat kirina nan û masî ji bo têrkirina pênc hezaran û ji bilî jin û zarokan. Meşandin di ser avê û hêdîkirina bahûzê. Çêkirina kesê kur kur ji dayika xwe bûye û rakirina Lêazir jî ji mirinê. Yuhena ev ayetna nivîsandin ji bo em bawer bikin ku Mesîh bi rastî lawê Xwedê ye. Li ba me di Încîla Yuhena de ayeta pir hêja ye ew e rabîna Mesîh e. Mesîh got, Vê perestegehê hilweşînin, mebesta di vir de laşê wî ye û ez ê di sê rojan de jî rakim. Mebesta wî dibêje hakimiyeta wî li ser jiyana a wî heye. Çima? Ji ber ku ew e xwediyê xemilandiye, wênaya însan daye, têkiliya prensîba me bi gotina pêroz re heye. Mesîh di hundirê jor de soz da şagirtan û sê caran gotina ruhê rastiyê bi kar anî û got ruhê rastiyê were Ev destnîşana ruhê pêroz e. Wî ev gotinan berî baxçeyê Cesimanî û berî girtin û xaçkirina wî ji şagirtan re gotibû, Pir tiştên min hene ku ez ji we re bêjim, ê lê win niha nikarin ber xwe bidin. Lê kingê ew hat, ruhê rastiyê ew ê ew ê we ber bi hemî rastiyê ve rêve bike, Tê wataya roja 50 ji ber ku ew li ser xwe neaxifê, li her tiştê ku dibihêsê pê diaxifê û ew tiştên paşerojê ji we re dibêje. Di beşekî din de Mesîh dibêje, Lê Komfartê Rihê Pîroz, Bav wê wî bi navê min bişîne. Ew ê her tiştî ji we re hîn bike. Û her tiştê ku min ji we re gotiye hûn ê bîra we. Û got ew ê wan ber rastiyê ve bibe. Wek encamê wê hemî jî, îroj 40 cem me heye, Pirtûka pîroz an peyva pîroz, peyva Xwedê tiştên ku Pawlos ji Tîmoteos re nivîsandiye em dixwînin û hew jî nameya dawîn bû ku wî dizanîbû Romî de nivîsandî. Berî darvekirina wî û vegera wî bo cihê xwe li ezmana tevayiya pirtûkê ji Xwedê de hatiye ji bona hînkirin, azirandin, anîna rê û perwerdekirina di rastiyê de yê qenc e. Da ku mirovê Xwedê bêkêmasî be ji bo her karê qenc were amadekirin. Hakimiyet û hêz li gotina pêroz de heye ji ber ku yê hew nivîsandiye ruhê Xwedê ye. Wî rastî bi mirovan û bi qabiliyetên wan ên mirovî da me. Em axaftina Billy Graham dema li pêş hezaran mirovan disekinî dibînin. Wî hewldan nedikir parastina pirtûka pîroz bike, çiqas car gotiye pirtûka pîroz dibêje pirtûka pîroz dibêje wê peyva pîroz vedigot û bi sedema gotina pîroz bi xwe û bi ber gotina Xwedê bi hezaran mirovan bi Îsa Mesîh bawer kirin û tiştê ku wî di pirtûkê de gotine bawer kirin. Ev nayê wateya ku em parastina gotina Xwedê nekin. Bi gelek awayan parastina wê bikin. Ji wan re tê gotin Parastinin gava em mizgîniya Yuhenne dixwînin û wê di nivîsandina edebî de analîz dikin, em dibînin ku ne mumkîn e ku mosevanekî nexwendî ku hew nivîsandibe. Lê Xwedê Yuhenne bi kar anî ji bo nivîsandin û tomarkirina pirtûka hêja. Ev jî ji bo tespîtik bike ji me re ku Îsa Mesîh bi rastî Lawê Xwedê ye. Pirsa me ji bo raman û bikaranînê, çawa hêza cewherî ya peyva pîroz bi evîn û yekîtiya şagirtên Îsa Mesîh re li hevhatî dixebite? Ka em li ser prensîba ku çavkaniya wê ji Yuhenne 13 34 35 ye, wekî bawermend divê em her tiştî bikin da ku em ruhê evîn û yekîtiyê li dêrên xwe bidomînin da ku ji cîhanê re xuya bikin ku Îsa Mesîh ew e Kurê Xwedê ye xemilandiye. Gava Îsa ji hundirê jorîn berê xwe dide baxçeyê Cesîmanî ji me re û şagirtan re nivêş kir, Bila ew bibin yek, wek ku tu bav bi min re û ez û bi te re bibin yek, ji bo ewna jî bi me re bibin yek, da ku dinya bawer bike ku tu ez şandim. Ji ber vê yekê li ber me hêza pirtûka pîroz heye. Gava ku em Vê hêzê bi jiyana bawermendên ku di nav wan de evîn heye wekî ku Îsa ji wan ji wan hez kiriye, bikin yek, em ê bibin Xwedayê rêyek hêzdar ku mirovan bide bawerkirin ku Îsa Mesîh Xwedê ye.